Guhdarvanên birûmet bi hêviya ku Xwedayê Teala me wek guhdarvanan temam a, bike rûspî û qencîkar û cîxweşê her du dinya, em û we tev emanetê Xwedê bin û dest bi axaftina xwe dikin. Mijara me mijara ku li rêkî here, mesela bêedê herin dewletkî û ku karê wî tune be, rêjê re nevekirîbe û alav û meelzemê û riya wî tune be û ku rêve şerpeze bigirin, wî bigirin, têkin bin çap û têkin zêndana, gelo wextê ku here, hûn ê nebêjin ku rû tu dînî, hûn ê nebin ku rû tu bêaqilî. Belê, ev ya dunyayê, lêbelê li pêşiya me teva rûya axiretê heye, rûya çûn hatinê heye. Em ê tev herin wê rûyê herin. Dereqa axiretê de belkî hinkî însan axiretê heq nakin. Xwedayê Teala bi taybetî li derheqa heşrê de, cennetê de, cehennemê de, mêzîna xêr û gunah de, pêxemberê me sê cara di Qur'anê de bi sê ayeta wî dayî sol xwarinê, pêxember sol xwarinê. Evana çi ayet in? Îndî ez îcab nakim were ayeta bixwînim mijara me zêde bibe û jî lê guhdarî nekin, ez ê kilêxim. Yek jê sûretê Teğabun ayeta heftayê, yek jê sûretê Sebe ayeta siyayê, yek jê jî sûretê Yûnus ayeta pêncî û siyayê. Xwedê sê cara di vê ayeta de pêxember dayî sondê ku qiyamet û heşr û neşr û maşer û cennet û cehennem û terazî heye. Ma gelo em ji xwe re fereza mehal bêjim. Însankî li vê dinyayê serokê cîhanê ye, emrê wî 100 sal e, qet nexweş neketiye, 100 sal serokatiya cîhanê kiriye. Çi bê jî li berê hazir bûyî nazir bûye. Piştî wî mirin tune yî ne mirine? Mirine. Ew kesek bûyî serokê cîhanê ku ewlê wî xweşiyê, ku bimire ciyê wî cehennem bê, dawiyayî nexweş be. Berê serok be ku paşiyê di koşa cehennemê de be. Ku berê her sefha û xweşî jiyan diye, wetê bimire wê tê keve cehennemê. Wê hezar car ji serokatiya cîhanê ku bûyî serokê cîhanê, mezdî cîhanê, çi bê jî li berê hazir û nazir bûye ku dawiya wî cehennem be, wê poşman nebe? Wallahî wê poşman be. Heta wê li wî jî poşman bibe, wê ji dayîkbûna xwe jî ku hatiye cîhanê, wallahî wê poşman bibe. Gelo ev ya der pêşiya me tevayî. Wallahi pêşiya me tevayî jî. Em çavên xwe jî bigirin. Em birebin jî wallahi ji birinê xelas nabin. Mirin bêbext e. Divê mala xwe paqij bihêle, jinişka ve mîvan tê. Rihê xwe paqij bihêle, xwe ji mirinê re amade bike, jinişka ve mirin tê. Mirin pêşiya me tevayî. Ew kesek ku yanî heyata xwe yê axiretê, jiyana xwe yê axiretê ku her wê dera hanê, wê neçe cehennemê, bi tirkî dibêje karantî, bi kurdî dibêjî mîsoger. Ku heyata wî çûna cennetê ne mîsoger be, wê her cehennemê, ew însan dîn e. Li dîn hene, yek jê dînê dunyayê ye, yek jê axiretê ye. Lê ew kesek ku jiyana xwe yê axiretê li vê dunyayê bi ehlaqê xweş, pêkahîna heqê Xwedê, bi taybetî û taybetî û sê cara taybetî, ehlaqê xweş û heqê mirova ku pêk nêne here cehennemê, wallahî dînê dunyayê ne dînê, ew dînê dinya û axiretê tewa ye, ew ê ji hatina dunyayê jî poşman bibe. Ji dayîka xwe jî ku hatî dunyayê poşman bibe. Bi hêviya ku em ê temam hişyar bin, heqê Xwedê û heqê însana, bi taybetî însana em ê pêk bêhnin, em ê cennetê qadaz bikin, em û her tev emanetê Xwedê bin ya Rabbi.